ئیرۆ یەکەم ڕۆژە دەستپێشخەریە نەبنیە. مە دەستپێشخەری پێشکەشی پسپۆر و وان خۆرد و کەچان کرد و دخوازن دژن و ئاواکردنا سووریێ دە ببن ئالیکار و بەشدار ببن. ئیرۆ مە نێرینێ خۆیە لەسەر وێ یەکێ گوهێراندن ku em çawa dikarin ji gelek aliyan ve alîkariya avakirina Sûriyê bikin. Ji aliyê derûnî, civakî û heta tenduristiyê jî û her wiha projeyên din ji bo Sûriyê. Em xort û keçên Sûriyê ku ji mêj ve dûrî Sûriyê ne, hewl didin li ser jinû ve avakirinê bifikirin û ji bo wê hewl didin. û her wiha ji bo ku em xort û keçan bigihînin nifşê bereyê ku li vir li Almanyayê duwarê gihîştin, têkildanîn û guherandina nêrînan de xwedî ezmûne. Vê yekê dê encamên wê yên berbiçav li ser erdê li Sûriyê di gelek astan de hebin. Proje dê bibin proje biçûk û mezin û demdirêj û armanca wan e wekû bi giştî xizmeta civaka Sûriyê bikin. Ev yek gelekî teşwîkê dide wan rêxistinên ku berê hatibûn damezrandin, mînak rêxistina me ku ji sala 2014 me hatiye damezrandin. Lê dema ku em dibînin ku xort û keçên Sûriyê di vê demê de piştî azadkirinê rêxistin an jî destpêşxeriyên nû da dimezrînin. Ev tişt me jî teşwîk dike ku em teslîm nebin û zêdetir alîkariyê bikin. Heta ku her tim nifşekî ciwan derkeve û bixwaze alîkariyê bike, ev tişt hêviyê mezin dike. Em niha li ser projeyekê kar dikin ku ew jî zincîrefîlmek e ku behsa êş û azarên her Sûriyekî ku gihîştiye vir dike û ka çawa rêya koçberiyê biriye û zehmetiyên ku derbas kirina çi ne. Bêguman em di zincîrefîlmê de ronahiyê dixin ser gelek tiştan, di nav wan de çîrokên mezin ên serkeftinê ku qewimî ne û di heman demê de têkçûn û zehmetiyên ku her Sûriyek jiyaye. Ji ber vê yekê me xwest em ronahiyê bixin ser van tiştan û wan bi şêwazê komediya reş bigihînin. Hebûna jinan pir girîng e, ji ber ku ez îro weke jinekê an jî weke miroveke ku li vî welatî me. Min hin şarezayî bi dest xistin û li vir li ser hin tiştan xwendiye. û di heman demê de min karî tiştekî ku di dema ku ez ji Şamê hatim vir şikestibû dîsan ava bikim. Lê min karîbû pisaya welatê ku em nêne û pisaya wê yekê ku em weke Sûrî li ku derê bin em dikarin carekê din li ser piyên xwe bisekinin. Ev jî ew tişt e ku em di her kombûneke navmetewî de bi ser destkeftiyên Sûriyeyan li Almanyayê û Ewropayê bi giştî dibihîzin. Projeya îro civakeke bê tundî ye, bi rêya organîzekirina çalakiyan çi ji bo zarokan be. Çi ji bo mezinan be ku em wan bi taybetî dikin armanc. Dibe ku çalakî werzîşî bin, da ku fêr bibin ku tundî di civakê de bingeha hemû pirsgirêkan e. û dema ku em ji tundiyê xilas bibin, em dikarin welat bi awayekî rast ava bikin.